Temaşevanên hêja niha dîsa em ê berdewama ew hevpeyvînê ku me di vekirina Arton Studio de bi hunermendan re kirîbû beşê duyemîn em ê temaşe bikin. Devna hatta iro xabatin hem müzik şanu gelek beşidin beşi çadı diye beşidin me ton stüdyo me ticaret me bu ne ton stüdyo mel gel Almanya gel Türkiye gel icatım korona yani me ki derfet o imkan anca erzam bide me em böyle kalbim deki xabiş de gelek var keda şehit zefkane şehit miskine şehit cihaye gelek hunermen de şehit serhade rola bir dişi asimilasyonu sekradire şaka mekeli dişi asimilasyonu Şişi zor spasarakan kınır ton arstodiyo parası zor piyuza atan hunermendan ya khariço kooperator lebati mesela malakana ya stüdyo privata kana dimo yan bosya de kan bo berhamakan yamkin müzik bo film berhama hunereka Amerikam hangaw dergayçi bir marhuna kala huneri kurdiya balam başarıya gelen hunermendaniş pişçi bir bene cegaka karkan Studia me ya birostkin serkeftin dixwazim ji bo hemî xebatkarên ku kedo emek dan ji bo vekirina vê stûdyoyê taybet de rastî derfetekî gelek baş e ji bo hunera Kurdî ji bo berhemên nû ji bo kar û xebatên kolektif ez her wisa bibêjim ji bo hemî müzisyenê ku anha derfetê wan hene xwe digînin vê stûdyoyê bû derfetekî gelek baş e hêvî dikim gelek gelekîn karê û müzik û berhemên gelek baş stûdya me nû derkeve serkeftin dixwazim ji bo hemî xebatkarê wê hemî ketkarê û her wiha hemî hunermend û müzisyenê. Pên sal bû çavê me li rê bû tiştekî aha bê çêkirinê çimkî konserta hunermendê Kurd bi rastî jî li Kölnê gelek zêde ye nêzîkî em hema sî çil hev hunermendê gelek mezin sî çil sal em xizmeta çand û hunera Kurdî dikin lê ihtiyaca me bi rastî bi stüdyokî bi vê rengî hebû hem ji hêla sînemê da hem ji hêla tiyatro hem ji hêla ku denga qeyd bikin gelek ihtiyacı kime pir giran hebû îja îro jî hevala vî derfetê dane me vê stüdyoyê vekirinin berî her tiştê dibî me ev stüdyo pîroz be li hemî tevahiya hunermend û li gelê Kurd û yekî vekirinin destê wan dilê wan sax be gelek modern e qasê ku ez dibînim cihazê hemî moderniyê dawî kirînin hêvîdarim dengê me jî têda hemî modern xweş derkeve û înşallah kilamekî min Almanî heye ez ê îro teslimê stüdyoyê bikim ege qebûl bikin ez ê kilama xwe Almanî vê derê derxînim. 27 salê min ez li Ewropayê li nav çand û hunerê da me gelek hunermendê me hene bi rastî ev vebûna vê saziyê ji bo me berhem zû çê bibin gelek baş bû yanî ew jî hewlekî dide hunermend ku sazikî wî heye ew dikare bê minnet bi serbestî têda berhemê xwe çê bike û gelek baş me gelek şadin yanî projeyekî baş e ji me. زۆر باشە کە بنێرەکانی مۆسۆرانیش بن و یەکێک لەم شتانەی کە دەبێت لەم ستودیۆ بکرێ ئەوەیە کە چوار پارچەی کوردستان لێرە کۆ کردە ڕۆژهەڵات باشوور باکوور و ڕۆژاوە نەوەی کە ئەم ستودیۆ تایبەت تەنیا بۆ کرمانجان بێت بۆ زبانی کرمانجوێت بن دەبێت ستودیۆیەک بێت بۆ زاراوەکانی تریش ئەوانیش پلان بێت لێرە کار ڕێکۆرد بکەن iş بدەنە دەرێ بە کوالیتێکی باش لەگەڵ ئێوە ئیش بکەن ئەمە زۆر گرنگە. بەریا هەر تشتی ئێمەنە موزیکا کوردیە لازمە ئارت رێکۆرد بپارێزە چاوە بپارێزە دکارەیە بڕیا بێ ستودیۆی هونەرمەندێک و دەستێ مەلانە بۆسا دماشی ئارت رێکۆرد بکارە ئەم جێژە ئارشیفێ 500 ستران 1000 ستران 10,000 ستران 5,000 ستران چقاس
art rekord bixwaze em bidin wan û em bikarbin vana ji nû da tomar bikin. Ê kemin tiştê kemin heyî wek xwe wek wî bimîne ev imkan ji me re çêbû. Yani ev stûdyoya ku nû çêbû nabe ku vala bimîne.